Dubare dem baş guhdar û bînerên me di beşê hevdîtinî ji bernameya Gulava Sibehê, Şaredariya bajarê Qamişlo di giştî nameyekê de da zanîn ku ew cihekî taybet ji bo firoşkarên gerok xwediyên besta destnîşan kiriye ji bo ku em vê mijarên bêhtir bişopînin û nas bikin niha bi riya telîfonê birêz Mejdel Bettal endamê nivîsgeha cîbicîkar a Şaredariya bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tevlî bernameya me dibe roj baş mamoste. Ser çava ehla û sehlen. Gelek spas ji bo te û tevlîbûna te. Destpêkê em nas bikin sedema derxistina vê giştînameyê gelo hûn ji kengî plana derxistina vê biryarê dikin mamoste? Ser çava û ehla û sehlen bi we. Hevala hêjayî wek ku em zanin wek ku em zanin her serê salê çêdibe wele Ku eydê qurbanê çêdibin wala eydê di çêdibin wala eydê newrozê çêdibin ev xelkê me yê xwediyê besta xelkê me yê xwediyê besta bi şeklekî eşwaî van bestatê xwe di hundirê bajêr de datînin di hundirê riyê sereke datînin di vir de meşakil û astengiyê ku ji milet re çêdibin û ji van seyare û çûn û hatina wan re em wek mekteba tenfîzî belediya Qamişlo Tenzîma bajêr jê tê xwestin. Li vir de meclisê me yî tenfîzî rûniştin civînekê mutewel jî me biryarek stendin û em cîkî şiwar teyîn bikin ge ev xwediyê van bestatê ku datîne bi şeklekî eşwaî û meşakil çêdibin di hundirê şar'a de û dabta me re çêdibe me cîk şiwar eyar kir. Ew jî jî li cem mel'eba duwazdeh Azarê yê. Rê şar'ek fire heye dor 24 mitra ye zêdî wilo di orta mel'ebê de û mel'eba duwazdeh Azarê û firina me yê alî de yê. Li wir de me ew jî şiwar eyar kir ge em wan bibin wê dekê û me ser ragihandina sefha me yê belediyê jî me eyan kir. Û nû ê ku bixwaze bê besta xwe li wir deyne bera rê muracea belediyê bike ji bo navê xwe qeyd bike yê em hesabê wî bikin. Belê. Yê ku bixwaze yê ku neyên ewana wê bêne muxalefekirin gelo mamoste? Ew ê ku neyên ew ê ku neyên bilyara ku wadih e meşwar gotî ê ku neyên çê nabe di riyê sereke de deynin. Belê. Ha ha. Riyên sereke. Timaya me çi ye di paqijî cemaliyê bide bajêr. Baş e, niha li gorî vê giştînameyê di derbarê riyên sereke divê neyê danîn. Eger bixwazin dikarin bên li ba we qeyd bikin û cihekî destnîşan bikin di ev cihê ku te niha da zanîn. Baş e, awayê bijîkirinê mamoste niha yê firoşkar dikare bê qeyd bike çi tê xwestin ji bo dana rêdanê ku cihekî jê re bê destnîşankirin. Vay ana do elan pêr elan kiribûn do vayê gelek xelk hatinin navê xwe qeyd kirinin em jî bendî ji marê wan in ji bo ku em herin li gor bidin wana wekhevî em bidin wana ne cîkî mezin û cîkî biçûk em li gor ji marê wan erd ji war pe'r bikin cî ji war pe'r bikin ku em bidin wana. Ji do dest pê bûye deriyê daxwazê vebûye ji bo kesên ku bixwazin bên ta kengî ev dem vekiriye? Ji 15 meha 12 25 heya yanî wê dest pê bikin ji ana heya 15 heyvê em wan wan istiqbal dikin piştî wê ca em ê herin biqesimînin. Belê. Baş e ji. Yanî heftî heftî çar heftî pêşiya wan e ge em herin ji bo em ji war jî pe'r bikin. Belê. Mamoste niha ê ku bê bixwaze cihekî ji xwe re bigire ji bo besta xwe deyne em ew radên xwe niha çi şert û mercên we henin yan çi pîvan henin gerek ew kesê han pêk bîne ta ku karibe vî cihî bi dest bixe. Risûmê wê tiştî remzî ye. Xisûmê wê tişkî remzî yê, teleba xwe qedimandî, kaxeta xwe qedimandî, tişkî remzî deh dolar in. Di vir de em ê ja xidmeta wan dê wir de bikin, em ê kehrebê ji war bimedidînin, em ê ji war tenzîm bikin, em ê ji war darekê ji serê salê bizeyinînin û li wir deynin û rojane rojane wê seyara me yê paqijiyê derbas be, rajî wê top ma topê û gemar ma gemara wan wê rajînê. Wê birehilîne û ser vî esasî em jî hêvîne bi xelkê xwe yê xwediyê bistat re gihinkî alîkar bin bi hevalê me re dawiya êvarî gemara wan gihev gitêxin kîsa de ji bo ku gemar belawela nebe gi hevalê me jî ê paqijiyê xweşik karê xwe bikin. Baş e. Divê ew xwediyên besta bi vê yekê pabend bin, paqijiya cih, gemara mayî têxin kîsadê ta ku bêne rahiştin di dawiya êvarî de. Baş e mamoste ji xwe te anî ziman ku resmê vê yekê deh dolar e. Ev deh dolar ji bo ev fetra dema sersalê yî û ev biryara han ji bo vê demê gelo yan ji bo her tim e? Ne ev ji bo serê salê yê. Ji bo serê Demê pêş dê demê pêş dê dejna qurbanê bê dejna Newrozê bê dê em ê li wê çaxê car dî em ê li cîk dê eyar bikin belkî nefsa cî bê belkî cîk jê paq jê munasibtir bê her demek û li halê wî. Belê. Baş e hûn ê çawa bişopînin ev ev daxwazên ku te anî ziman, ev şert û mercên ku gerek pêk bînin cihekî destnîşankirî zêdî cihê xwe nebe, paqijiya cih û derdor hûn ê bişopînin di di heman cihî de? Ev dabta me yî belediyê heye, mefrûz in, dewriyatê wan a. Ser di difayê danê sibehê werdîke û danê êvarî hevalê me yê dabitiyê wê li cem wan hazir bin ji bo meşakil çênebin, ji bo qerebalix çênebe, ji bo ku kes tecawuza cihê xwe neke, yanî wê tenzîma wê bikin. Baş e, niha te anî ziman ku eger derfet hebe em em hewl bidin bêhtir ji bo tenzîma bajar pêk bînin, projeyan deynin. Ji bo vê mesela han taybet mamoste ev mijara besta û firoşkarên gerok him jî mafê wan rastî ku cihekî hebe lê deynin û karibin bifiroşin, him jî ji bo paqijiya bajêr, ji bo em bêjin ew rêk û pêkkirina riyan, Tenzîma bajar bi şiklekî xweşiktir. Hûn çi proje we danî li ber çavê xwe ji bo vê meselê? Ê hevala yanî ev projena me danîn gi em tê pêk bînin bes hinek a miletê me ne alîkar bi me re. Belkî hûn muttilî in ino ew Bestatê di hundirê sûkê di cê xwe re me cîkî eyar kir şiwarê û me besta şiwar çêkirin û me şiwar cî çêkir. Heya ana nîvê wana bestê xwe girtinin. Û heciz kirine ji xwe re gin û ê wan in û ev erebokê wan ê xwe re ew bestatê wan a ji dervî cihê muxesses in. Di vir de dabta me aciziya dibînê, astengiya dibînê, meşakil çêdibin, rojane xeltên cem me dibe ya belediya me ev erebokê ku bi stendinê li pêşa mehelatê me nin em dirin em wan Inzar dikin, em dirin, em wan vedigerînin, yanî ge ev millet jî hinekî alîkar bin belediya xwe re, em nebin belediya me, beledî a milletê, ew jî alîkar bin, Xwedê wê gelekî bajarê me xweş bibe. Baş e mamoste ji bo hîrasetê û ji bo parastina ew ew cihên ew bestekên wan xwediyên em bêjin firoşkar wê çawa be hîrasa wê? Ê ev parastina wê na. Hîn em wek dibêjin me ew nedîtinin bê ka ev ê guhatin û gê bigihên wana. Bê wê bi bedaeta xwe, xiradê xwe bi xwe bibin malê, wê li wir bihêlin. Li nû bestatin, ne mehelatin û ne girtînin. Li vir di divê gava guro be em ê tensîqê bi asayîşa re bikin, em ê tensîqê bi hêza cewherî re bikin, em ê tensîqê bi dabta xwe re bikin. Dê em parastina wan jî bikin. Mamoste di derbarê ew bidaa ku te anî ziman wê taybet bi yê girêdayî cejna em bêjin sersalê bi boneya sersalê hûn ê çawa ji mijara em bêjin cûdeta wan jî eger hûn karibin bişopînin di aliyê sihî de jî hûn wê çawa bi ev mesele? Beşê me yê temwînê heye. Beşê me yê siha heye. Beşê me yê siha heye. Cewlatê wan jî wê yewmî bin. Cewlatê wan jî wê yewmî bin. Yanî wê tewajda van her du beşa jî wê li wir hebe. Tewajda her du beşa jî wê war wir hebe. Yanî ji bo ku zêdebûna si'rê jî wê temwîna me hazir be û ji bo paqijiya wê na jî û çîka wê jî wê temwîna me li wir afwan wê beşê me seha li wir hazir be. Aha. Min ê xala nirxa jî bi gota te anî ziman. Baş e mamoste yên ku pêk neynin gelek cureyên ceza dêmek çêbûye. Hûn ê çawa ceza bikin wana? Ceza ewaya wê îcraatê qanûnî çi bi di heqê wan de wê bê stendin. Ne girin û em hevalê û em xelkê xwe terbiyet dikin. Na. Evaya bi ji bo bibe reda ev ê gava ku me got risûm, me got ji bo ku hevalê me ev xelkê me yê xwediyê besta yanî hinkî ew jî bi belediya xwe bihisin, bi êşa ku em distînin bihisin, ew jî alîkar be bi me re. Yanî meşwar gotî ê go gi ner wê dekê çê nabe li beste li şer'ê sereke deyne. Belê. Mamoste hinek pirs jî ji me re tên dibêjin ew bidaehan wê tenê xwarin be yan jî wê em bêjin tiştên din jî hebin wekî çek, cil û berg, alavên malan wê çawa be ew beste? Ev ji bo serê salê yî. Yanî çi îltîzam mulzematê serê salê hebin wê deynin. Yanî ev berê weke ana ku te ji min got belkî demek dûr bû tesewiq çêkirin li wê bajarê Qamişlo şixulê mehekê heyvekê tewilî ew tesewiq bû çi cil jî hebûn û hemid şewir evaya bes ji bo serê salê yî. Yanî ê ku ji xwe re cila bînin ne ew mişkile yî. Ê ku ji xwe re hilwiyata bînin ne ew mişkile yî. Ê goştxwer fêkî bîn ne ew mişkile yî. Belê belê. Baş e niha hûn çawa hûn çiqas guman dikin jimara ew firoşkaran nêzî çend wê têrî vê şer'ê bikin têra vê şer'ê bikin ya cihê ku te we destnîşan kirî. Dirêjbûna şer'ê şixulê 300 mitrî yê. Belê. Me dî gava ku miletê me xwediyê bestata jimarê wan pir bin em karin derî deriyê Dergê mel'eba duwazdeh Azarê heye. Me heya wir eyar kiribû. Me dî ku jimarê wan pir be, em ê ji aliyê dijî herin heya bigê cem aliyê hedîqê jî, muqabilî hedîqê jî. Baş e. Li gor jimarê wan. Belê belê. Baş e hûn wek Şaredariya bajarê Qamişlo çi projeyê we hene di dawiya vê hevpeyvînê mamoste ji bo başkirina em bêjin rewşa xizmetguzarî bi giştî li bajêr? Min ji te fêm nekir eva ye heval. Belê. Min pirsî di dawiya vê hevpeyvînê çi projeyên we henên hûn plan dikin wek Şaredariya Bajarê Qamişlo ne tenê ji bo mijara besta bi giştî di derbarê rewşa xedemî li bajêr çi projeyên we henên di dema pêş de? Te dî civînek dijî çêbû. Belê. Bi meclisê bajêr. Û Îtîhadê me yê Mujtemeyê Demokratî tev demê re û Belediya me yê Qamişlo ji bo cemaliya bajêr ji bo cemaliya bajêr em giyan sîxetekê ew giyan temîmekê ew giyan bilyarekî ev awamîd ev îzale ev e'lanatê li Amûda ev armatê diktora êgo şixulkî hemecî şixulkî hemecî Li amûda danînin, li dîwara danînin. Ew ê ew ê giş teban tensîq bi Îtîhada Etibaa û Seyadliya jî rê. Me gotî ew armana te ne em ê ji amûda rajênî. Em ê her bînayetek pênc textor tê de nin, seydelîk li bin heye. Li vir wê armak ji war çêbibe û ew ê serê cî wê giş bê rahiştin wê bibe yek. Arme. Ew yek arma mezin. Ev textorê îxtîsasî wî ev ê. Ev seydeliyê li binî yê. Ev textoraya ê zaroka yê. Û bi hersî zimana wê bê danîn gi mecala armê hebe. Gi mecala armê hebe bi hersî zimana bê danîn. Belê xalek gelekî xweş û baş mamoste ev a ku te anî ziman. Bi hêviya serkeftinê ji bo karê we û gelek spas ji bo te di dawiyê tu bixwaz tişkî bêjî kerem bik. Saeta te xweş û ez gelekî kêfxweş im bi vê muqabila we re û saeta we xweş. Gelek spas ji bo te birêz Mejdel Bettal, endamê Nivîsgeha Cîbicîkar a Şaredariya Bajarê Qamişlo bi riya telîfonê tu bi me re bû. Gelek spas.